Me behsa êrişan kir. Êrişên Tirkiyê, êrişên çekdaran, tehdîdên Tirkiyê. Bêguman ev di rojevê de yanî di rojeva Kurdan de ye. Her carekê li ser sînor tiştek çêbibe yekser Kurdên me yên Rojavayê Kurdistanê pê dihesin dibêjin aha Tirkiye wê êriş bike. Enekese Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê ku yanî nûnerên wê di nava îtîlafê de hene, îtîlaf opozisyona Sûriye, ev hêzên çekdar yên opozisyona Sûriyê girêdayî îtîlafê ne otomatîk îtîlafê li wê derê yan jî opozisyonê hikûmetek çêkiriye, Artêşa Niştimanî ya Sûriyê artêşa wê hikûmetê ye, ew jî îtîlafe opozisyona hemû yek cemaet û yek grûp in. Nûnerê ENKS'ê nava îtîlafê de Şelal Geddo niha mîvanê min e. Ev pirsên di rojeva Kurdên Rojavayê Kurdistanê de ez ê ji kek Şelal bikim. Bi xêr hatî. Berî demekê hûn nûnerên ENKS'ê di nava îtîlafê de li gel berpirsên dosyaya Sûrî di Wezareta Derve ya Tirkiyê de civiyan. We behsa çi kir kek Şelal? We behsa van bûyer û êrişên li ser Rojavayê Kurdistanê kir? Rast e me nûnerê yanî mesûlê melefê Sûriya dosya Sûriya di Wezareta Xaricî Tirkî de berî hefteyekê deh roja di kombûna îtîlafê de wî di gera 59 ha me weko kutla ENKSê em pê rûniştin îctîmaek dûr û dirêj kombûnek me kir weko kutla îtîlafê me her weko aliyê Kurdî aliyê ENKSê Me tekîz kir û tekez kir li ser rewşa Efrîn û rewşa Serêkaniyê û Girê Spî û ser mesela vegera xelkê û întîhakatê çekdaran gilva hersî şûna li va bajara û li deverê din jî got çêdibin û diroriyê gi hedik jêr bê danîn gi Tirkiye jî karibe yarmetiyê bide ji bo va mesela hino hino kêm bibe û nemîne. Me got jî ême weko kutla ENKSê Nûnerê ENKSê nava Îtîlafê di mejware tekîd kir ser mesela têkiliyê di navbera ENKSê û di navbera Tirkiya de weko welatekî dirawse ge ehemiyeta va têkiliya ji me re gelekî ferz û dirûrî ye ji Sûriya bi giştî re û ji Kurdistana Sûriya re bi taybetî ji ber ku welatê me hemû li ser sînorê Sûriyayê wek em zanin û berjewendiyê me û Tirkiya bi sedê sala jî wê her bimînin em ê em têkilîdar bin û divê têkiliyê me bi hevdû re baş bin û xweş bin. Ê wan jî yanî Mesûlê melef û şandawa gi mer daniştibû tekîd kirin li ser têkiliyê pêşketî û îhtîrama mutebadil di navbera ENKSê û Tirkiya de û ewa got ji me re gelekî muhim e gi têkiliyê me berdewam bin û gotin em hêvîdar in gi em win daîmen hevdû bibîn û têkiliyê xwe ber û pêş dibidin û tekîd kirin jî gi wê daîmen yarmetiyê bikin Ji bo xelkê Efrîn vegerin mal û nan vegerin malê xwe, vegerin welatê xwe, ser milk û malê xwe û wê yarmetiyê bikin jî ji bo xelkê Serê Kaniyê jî ew mesele prose dest pê bike xelkê Serê Kaniyê jî vegerin û tekîd kir jî ku ê me wekû Wezareta Derve Tirkiye em ana bi hinek rêkxirawên Almanî re kar dikin li ser vegera xelkê bo Efrînê û bi taybetî xelkên Êzîdî. Divegerin mal û modanê xwe, çi Êzîdiyê Efrîn, çi Êzîdiyê Serê Kaniyê. Ewan bi rastî wek ku diyar ehemîyetek mezin didin têkiliyê xwe bi ENKSê re. Li ser mesela diyaloga kurdî-kurdî jî axiftin. Ewana Wezareta Derve Tirkî got xuyayê diyaloga we heya niha bê encam û bê netîce ye. Ew li gel in? Gotin jî em gotin. Kak Şelal, niha meselen ew alî din yanî alî ku hûn bara diyalogê dikin PYNK, PYD, HSD çi ne? Dibêjin Em ê li hev werin lê Tirk nahêlin. Hûn nêzîkî Tirkê ne? Tirk dibin sebeb ku danûstandinên we neçin serî bê encam. Tirk nabe sebeb yanî anha me behs kir em berî heftîkê li gel Tirka rûniştin. Tirka got nerînê Tirkê dixwazin hûn li hev werin? Tirkî bixwaze nexwaze ew tiştekî yanî nerînê Tirkiya Tirkiya re ne. Lê Tirkiya ji ber ku helwesta Tirkiyê girîng e bi rastî yanî. Rast e. Tirkiye nexwaze hûn li hev nayên. Tirkiya Tirkiya dibêje eşkere û ji ENKSê re di kombûnê re ji me re gotin nerînê we ji bo diyalogê û dan û sendinê we û tiştê ku hûn dibêjin li ba me cihê teqdîr û îhtîramê ye. We goraya giştî tev dizane ê me şertê reîsî yanî fek îrtîbat di navbera PYD û PKK çêbibe mumkin e diyaloga kurdî-kurdî here serî yanî ev pirsgirêkê mezinî ku hene. Ge rewşê li roj li Rojavayê Kurdistanê têk didin û xera dikin ew mesele ku hel nebin diyaloga kurdî kurdî nare serî û em tev dizanin bê diyaloga kurdî kurdî ji salekê heya niha de çima westiyayî çima sekinî ji ber ku ew aliyê de ne cedî ne di meselê Hûn cidî ne? diyalogê de. Ê me em cedî ne û ez bê belkî Yani hûn tiştek meselen. Problemê yanî ji aliyê we ve jî kêmasî tune ne tenê hemû problem cem PYD ye? Yek problem ji bo mesela diyalogê li aliyê me nîne. Yanî me tu problem dananî û me tu muşkile nekirî. Lê hûn di nava îtîlafê de ne kak Şelal. Hûn di nava îtîlafê de ne îtîlaf êrişî Kurdan yan jî êrişî Ewan li ser masê. Carekê got êrişî Kurdan dike berpirsekî we di înternetê de li dijî min axivî got Tirkiye êrişî Kurdan nake, Tirkiye tenê êrişî PYD'ê dike. Bira bi gotina wî be êrişî PYD'ê dike, yanî Tirkiye êriş dike. PYNK'ê li ser masa guftûgoyê bi hazirbûna Amerîka ji me re nabêjin gi hebûna we di nava opozisyona Sûriya de û di nava îtîlafê de dibe pirsgirêkek li pêşiya diyalogê. Ew vê nabêjin. Û tesrîhatê qadatê way mezin, nûnerê way mezin dibêjin ji bilê re yanî duh bû Mezlûm Kobanê got em dixwazin gi Amerîka tewesutê nav me û Tirkiya dibike. Bavê welat Salih Muslim berî çend roja tesrîhek da û got ê me me nekirî şert û me nekirî merc ser enekesê gi ji nava îtîlafê derkevin ya ji nava koalîsyonê bên kişadin heya diyaloga kurdî kurdî her serî. Mesela hebûna me di nava koalîsyonê de û di nava opozisyona Sûriya bi giştî de nebûye aîq ji bo pêşketina diyalogê. Tiştê ku li ser Facebooka tên gotin û di ragihandinê tên gotin ne heqîqetek e. PYD wextê tê ser masê diyalogê mer dike tiştekî dibêje lê di ragihandina xwe jî raya giştî re tiştekî di dike. Berê şari'ê bêtir xelkê dide enekesê ji bo gi sûretê enekesê li çavê xelkê di biçûk bike. Lê enekesê xwe diyalogê dixwaze. Okey. Hûn trafîka diyalogê di navbera Rêveberiya Xweser, Mesedê û Rûsya de çawa dibînin? Me em dibînin ev diyalog wê nere serî wê ti encama nede û hebûna PYD'ê di va ewad û ev çûn û hatinê wa wextê ku dixwazin mufawedata bikin bi Rûsa re ya bi rejêm re em dibînin bi rastî gi ne ji bo qediya Kurdî û ne ji bo mafê gelê Kurd dirin diyalogê dikin anhaka ew wed'ê wa ketine tengayîkê de û ketine navbera yanî supayê Tirkiya û ê rejêma Sûriya anha wextên kî li wa teng bûye û Rûs jî xuyayê fişarek mezin li wa dikin ew Tiştê ku ji war pêwîst û lazim be çilo hîfazê ser hebûna xwe bikin di vê wextê de. Bernameyê wa û siyaseta wa jî û hemû edebiyatê wa jî behsa mafê gelê Kurd nakin. Yanî anaka hinek milmilane ketî nava ehzabê bi war yanî ehzabê peyenekê de wek hinek malûmatê ku ba me hene hinek etraf dibêjin û ev cemaetana rast me xwe li hevdû girtiye. Me xwe li hevdû girtiye ev serê çend sala lê di edebiyat û menşûrat û siyasat û îdeolojiyatê PYD'ê de tiştekî Kurdî xalis tune xisûsiya Kurdî daw nakin. Ne di civatê xwe de ne di liqaatê xwe de wextê ku dirin welatê alemê, dirin Rûsya, dirin Amerîka, dirin ba rejîmê ew ne behsa mafê gelê Kurd dikin, behsa Şerqîl Furat dikin û behsa cografyatin mestir dikin ji mesela Kurdî. Xîlafê reîsî di nav me wa de in. Okey, tiştekî ez bipirsim. Mesela niha eger Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê li hev kirin ku Rûsya pir li ser vê yekê kar dikin li hev bikin. Hesedê bû beşek ji artêşa Sûrî ku Hesedê dixwaze. General Meslûm Mezlûm Kobanê vê yekê jî dibêje. Hêzên asayîşê û bûn beşek ji polîs û hêzên navxweyî yên Sûrî. Li hev kirin. Hûn li ku derê dimînin kak Şelal? Lê me em berî opozîsyon in. Em zanin yanî ji destpêkê de û raya giştî Kurdî Sûrî tev dizane ge PYD û Qesedê bi îtîfaq bi rejîmê re hatin ketin deverê de û çekê rejîmê hilgirtin ji destpêkê de. Heta niha jî ew têkilî li jêr masê di navbera wa û rejîmê de qut nebûne û ême nerînê me wa ye ge em û wa diyaloga me nere serî ge Emerîkî zorekê fişarek heqîqî li wa nekin ew ê dawî vegerin cem rejîmê yanî. Ême em opozîsyon in bi wa û bêyî wa yanî. Em weko tevgera Kurdî ji şerê sê salî heya niha de em dawa miletê Baş e eger opozîsyon mecbûr bû li gel baş e eger yanî ez tu dizanî ez çi dixwazim. Belê kirim. Ez ji bo min îtîlaf û opozîsyon li aliyekî ez behsa Kurdan dikim ne. Eger opozîsyon û hikûmetê li hev kirin hûn ê li ku der? Ez tenê dixwazim ene kese wê li ku derê be. Çi PYD û yan jî Rêveberiya Xweser û Şamê li hev kirin hûn ê li ku derê bin? Çi opozîsyon û Şamê li hev kirin? Yani Mesedê ez nax ditirsim hûn lawaz bibin. PYD netirsim lawaz nabin. PYD û hikûmetê li hev kir, em ne beşek in ji PYD û em wan mutenaqid in bi hev re. Siyasetê me û dozê me û siyaseta me û proja me yê siyasî hemû em ne wek hev in. Lê ku muaridê û rejîm li hev kir, em cizek in ji wê hîwara di navbera opozisyonê û navbera rejîma Sûriya de ku li Cinêfê li jêr îşrafeke navdewletî Umam Mutehîde çêdibe. Hûn zanin ku em di hey'a tefawud de ne û em beşek in ji komîta destûrî û em beşek in ji îtîlafê û em mînisxak bi serbixwe ne jî ene kesî ji mînesatê Hey'et Tefawud we bi talî wextê ku rejîma Sûriya û opozisyona Sûriya bigihên îtîfaqekê ew îtîfaq wê bi hazirbûna. ENKS'ê bi û wê bi îmza ENKS'ê bi ji ber ku ENKS'ê cizekî ji opozisyona Sûriya. Ji bo wilo em jî dervî qewsê namînin. Lê wextê ku PYD û rejîm li hev bikin ew emrekî din û tiştekî din yanî ew ê bibin beşekî rejîm. Wek meselê musalahata ku çêbû li Der'a û li li Humsê û li Hemayê û li Ğûta yanî mimkin e tiştekî wilo di navbera wa û rejîmê çêbibe demê pêş. Hûn li gel wê yekê ne ku hêzeke hikûmeta Sûriyê were li Kobanê yan li Qamişlê yan li Amûdê yan li cihekî din ê Rojavayê Kurdistanê bi cî bibe? Bêguman. Ji bo ku ji bo ku ez vê jî bêjim ji bo ku êrişên Tirkiyê rawestin. Ez di belkî êrişê Tirkiyê wê ne bi vî şêweyê rawestin eger êriş hebe. Eger êriş hebe û biryara navdewletî hebe û şewqa kesk ji Tirkiya re hebe ji Rûsya û Amerîka wê wextê artêşa rejêmê bê Kobanê neyê Kobanê Tirkiya wê li bende artêşa rejêmê nesekin. Û wextê ku êrîş çênabû, êrîş anha di behweriya me de tecîl bûye ya mumkin e ilga jî bûbe, ji ber ku şewqa sor ne ji Amerîkana heye û ne ji Rûsya heye. Bo wilo ti êrîş yanî di medel menzûr de demê pêş de di mehê bê de wê tune be ne li ser Kobanê li ser ti Li gor ku we hevdîtina bi Wezareta Derve ya Tirkiyê re çêkir, qet we yanî we hûn pê hesiyan ku Tirkiye wê êriş bikin yan jî êriş nakin? Em pê hesiyan û me baş fêm kir ku êriş tune ye û êriş nakin. Ti tarîx ji ti tarîx û ti dîrok ji êrişê re tune ye yanî ti kat jê re nehatî danîn ne demê pêş de ne Kek Şelal zor zor spas Şelal Geddo nûnerê ENKS'ê di nava îtîlafê de mêvanê bû. Gelek spas bo te ji gelek.